Hûn li Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava dan çêdibin ji wan jî bûyera êrîşa ku li Xezayê têye kirin şerê di navbera Hemas û Îsraîlê de. Gelek çi xebatê dimeşîne her wiha jî çi têye xwestin. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Îmad Micwel, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriye, El Partî. Em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Em xêrhatina we dikin mamoste. Spas, spas saet xweş tu sax bibî. Belê rêzdar Îmad em gelekî kêfxweş in ku hûn mêvanê me ne. Wek ku hûn dizanin îro di Rojhilata Navîn de şerek têye meşandin ew jî şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de ye. Ragihandin cîhan tev de behsa Rojhilata Navîn dikin, behsa Îsraîlê dikin. Lê em dizanin doza Kurdî jî heye. Gelo çima ew guhdayîn li doza Kurdî tune ye? Gelek spas ji bo te û silav ji bo guhdarê radya we. Bi rastî ev şerê ku li rû dayî li ser erdê şerê Îsraîlê û Filistînê piştî heftê Oktoberê wê guhertinî xuyayî çêbibin di Rojhilata Navîn de ji ber dikarê bêje şerekî cîhanî wê yanî hemû derdorê wê ê Bandora ê hebe tesîra xwedî bandor di vê şerî de hazir in û wek dibê di şer de ne jî yanî. Çi belkî ne eşkere ye lê wekalê di şer de ne. Ji ber ev şerê ku bûyî Hemas ez dibêm bi tena xwe wê nikarîba ev tesîr li Îsraîl kiribaya. Me dî îro derbas bû wek inu em li filmekî action dinerin yanî. Belê. Şolê Hollywood. Yanî ev jî kesin bi dû wan de ne wek Îranê, wek Tirkiye îstixbaratên ser astek bilind ev emelî çêbû lê redfe'la Îsraîlê me dî anaka îro belkî hejmara kuştiya giya nêzî 20,000 însan hatine kuştin derbarî vî şerî de. Bû dewla bû tofan Tel Eqsa bû tofan Xezza yanî Xezza ber avê çû yanî. Çima doza Kurdî ne wek ev doza Filistînî û ev şerê ku tê di nav dinyê de di nav quwê duwelî de ji ber şerê Filistîniya û Îsraîlê em bên ji mêj de ye û ne yanî ne nû Filistînî tenê ne. Ereb gişa pişta vê dozê girtiye, Ereb bi temamî piştgiriya Filistînê dikin. Çi belkî li ser astekê xuyayî eşkere piştgiriya Filistîn dikin lê di min re îhtîmal ne ewa ku wek Filistînî dixwazin. Lê Ereb giş doza Filistînî doza wa ye yanî doza wa yekem e. Belê bandora dîn jî lê heye, bandora ol wek Ol jî wek warê îslamî de jî rast wê tesîra wê hebe lê ji ber hejmara dwelê erebî pir in ê ku piştgiriya Filistînê dikin. Ê Kurd di vê xalê de nabe trend yanî nabe wek dibê hedesê muhim ku alem giş lê mijdar bin lê xwedî derkevin na. Ji wan qediya Filistînî û Îsraîlî hel bibe wê muhimtir bi ji qediya Kurdî ku hel bibe. Ji ber wilo jî em dibînin tim paşguhkirî yê mesela Kurda lê ev demê demê berê de lê aneka di taybet piştî derketina DAIŞ'ê de û ev şerê ku ku Kurda li hember DAIŞ'ê kir û piştgiriya Tehalfa Duwelî ji war û peymanê ku di orta Kurda û dewletên wek Amerîka diçêbûn dijî DAIŞ'ê. Di vir de piçkî rola Kurda hat ser rûyê erdê bêtir bal kişand, bêtir ket hesabatê dewleta de. Ew jî bi piştî vê ev berxwedana ku çêbû çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Başûrê Kurdistanê roleke nih tê ser rûyê erdê. Lê nagê ew asta ku bigê wek Filistîn û Îsraîlê ye. Belê, Rêzdar Îmad ji xwe dizanî gelê Kurd te behsa DAIŞ'ê kir, gelek qurbanî dan. Gelo ev qurbanî ji wan re dibe sermiyanek di qada navneteweyî de ji bo vekirina doza Kurdî? Belê çawa yanî ji xwe ev jî re mana me got me got piştî şerê DAIŞ'ê dora Kurda bêtir hat ser rûyê erdê ew jî Her dem wek şervan behsa wan dikin aliyê siyasî di behs nakin. Ew jî mana me got ew jî yanî diplomasiya Kurdî piçkî te'deyî heye ew diplomasiya wayî ji derve. Ew ji hevketina Kurda bi taybet hundirê xwe bi xwe de yanî Kurd tim ji hevdû ketîne. Ji ber wilo jî alem xweşik guh nade wan. Tenê wek dibê anka anka di merhela aneka de Kurda qehremanî danî rast li ser erdê destkeftên xurt çêkirine li başûr heremek Kurdî heye li Rojava rêveberîk heye. Lê negiyayê astekê ku ino em wek Kurdê Rojava em bigihîne îtîrafek duwelî ji ber siyaseta me yê ji derve lawaz e, ji ber hundirê me hîn şoxil û kar îş jêr divê heya ku em bigihîn astekê ku xelk ja bi nirînek siyasî teamulê me re bikin ne wek terefek ne wek ku partiyek ne wek ku ji ber alem giş dibên Kurd gerek destê xwe bi hev din yekrêziya xwe çêkin ta ku em karibin bi wan re Li ser asteke siyasî em em Dan li ser nê bikin. Em pêvajoya. Belê Rêzdar Îmad ji xwe weke em dizanî ji dîrokê de piştî peymana Lozanê 1923 de êgo Kurdistan perçe kirin ne ev dewletê hene weke Tirkiye, Îran, Sûriye, Iraq dewletên navneteweyî bûn. Ferensa, Brîtanya, Îtalya wan tê de bûn. Gelo ev paşguhkirin ne ji sedema van dewleta ye yanî hîna Kurd neketin siyaseta duwelî de. An jî li cem van dewleta çareserî tune ye. Ji xwe rast e ev dewletana jî ne tenê wilo ji ber xwe ve ser vî karî disekinin. Ev dewletana jî ji ber têkiliyê wan bi dewletên xuyayî hene. Ev dewletana jî ji ber Kurd qediya Kurdî cizek ji dewleta wan e. Yanî anka bên Tirkiye, Îranê, Sûriye, Iraqê evana giş têkiliyê wayî diwelî hene ne wek Kurdan e yanî. Belê. Dikarin tesîrê li Fransa bikin, karin tesîrê li Amerîka bikin, karin tesîrê li Brîtanya bikin. Dewlet in li ser erdê ne, xwedî rol in. Ji ber wilo nahêlin ew doza Kurdî bigihê astekê, tim dijî wê disekinin ji ber ey çareserî ji ey perçê Kurdî ji ber wê îro misal li Iraqê çareserî çêbûye li Sûriye wilo sibe Tirk zanibê çareserî çêbibin dora wê jî heye, Îran zanibê dora wê jî heye. Ji ber heya ji wan tên tesîrê li van dewleta dikin ji bo ku dosaya Kurdî negihê ew asta bilind ku karibin bigihê çareseriya dawî û Kurdistaneke mezin çêbibe. Bi ber a wan ew zanibê taliya wê ev e yanî heya ji wan tên. Ew ketin wê tirsê di ku Rojhilata Navîn tê guhertin. Tê bêlê ketine tirsê di û guhertin ê min texmîna min de guhertin hêdî hêdî dest pê bike yanî. Yanî wê wê gav gavê dest pê bike û em ê min texmîna min de em li ber şereke cîhanî ne. Di taliya vî şerî wê ew guhertin wê ser wê erdê derkeve. Yanî nexşeya Rojhilata Navînê were guhertin. Wê were guhertin. Belê, Rêzdar Îmad ji xwe wekî Serokwezîrê Îsraîlê jî got, piştî şerê Xezayê dest pê kir ku Rojhilata Navîn ya nû têye avakirin. Di nerîna we de cihê Kurda di nava vê guhertinê de wê çi çi rengî be, çi astê de be? Yanî bi xwe Kurd em bên bûne laibeke, laibeke esasî di vî di vî şerê ê ku tê kirin. Ewelen Kurd di tehalûfa xwe de bi hevpeymana navdewletî de bê nemre yek in yanî di şerê dijî terola dijî DAIŞ'ê wan belê. Lê tenê tê xwestin îro Kurd dengê xwe bikin yek, Kurd hember vê helwestê hazir bin. Dev ji nakokiya û ev gotinê ku xelkê ê ku dijminê wan îstîfade jê dikin ji dûrî van vê xîtabê herin. Ji ber dijmin tim rehmê nake yanî a xwe ew mesleha wan em muhimtir ji ey mesleha ey teref re. Ji ber wilo jî guhertin nêzîk in lê dibê em jî hazir bin. Kurd gi ne hazir bin çû sedsaliyek din Em ê dîsa di vî xewnê û di vî îşî de bimîn heya sedsaliyek din. Kurd ne hazir bin wê li wan here. Texmîna min de guhertin nêzîk e lê xwestin ino Kurd yekrêziya xwe çêkin 40 bakur, 40 başûr, 40 rojava, 40 rojhilat. Gelek tişt Kurda digihîne hev. Yanî wek dibê nuqat muştereke hene. Em karibin li ser wan bixebitin, li ser wan guftugoya çêkin, li ser wan kongira çêkin, li ser wan tiştê ku me digihîn hev, ne ku tiştê ku me Tiştê me re dûrî hev dixîne. Belê. Belê Rêzdar Îmad ji xwe weke avabûna Başûrê Kurdistan, weke Başûr bû hêviyek cem hemû Kurda. Rewşa Başûr hûn çawa lê dinerin? Yanî Başûr îro heremeke Federal e. Federal e, wek bi îtîrafek duwelî pê heye. Em dibînin serokê heremê Serdana dewletê ecnebî, Ewropî taybet dike. Car caran nakokî di hundirê vê herêmê jî derdikeve ji ber ew jî. Nakokiyê hindirî di orta partiyê sereke de ê di Başûr de car cara em dibînin ew nakokî digihên asteke bilind. Em em dikevin metirsîkê de ku ev herem jî hilweşe yanî ji ber nakokî digihên asteke hew yanî nema çareserî Îro metirsî li ser heye yanî em bî heta hikûmeta navendî ya Bexdayê ne rast e bi Kurdistanê re. Û ji xwe mane me got anka me got ew wek bê ew tê hesê dijminek rast e em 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 bi hevdû re destûrek danîne bi hevdû re Welatek ava kirine piştî rexandina Sedam. Bes ew mejî nehatiye Lê ew ew sîstem hîna ew eqlî ew eqliya zihniya be'siyetê hîna li şirîkanê xwe dinerin. Lê Kurd giyane astekê ew jî dibê yekrêziya xwe xurt bikin. Li vir nuqtek heye ê Kurdê Başûr em dibînin digihê nuqtekê em bên dewê xera bibe ji nivre wek dibê lihevhatinek çêdibe ew jî tesîra hevalbendê wan heye. Tim mesleha Kurdistanê xeta pehn de yê li cem wan e hêdî hêdî ew jî carna car nakokiyê xwe datîn alîkî û bi hev re berê xwe didin Bexdê ji bo ku pirsgirêkê xwe çareser bikin yanî. Belê, Rêzdar Îmad me behsa weke Başûrê Kurdistan kir ew nakokiyê partiya hene. Nerîna we de ew nakokî çawa derbas bin, bi çi rengî? Yanî li Başûr du partiyê sereke hene. Ew jî xîlafê wa tim wek dibê li ser sulta û li malê yanî kî desthilatdar be kî perê Yanî nakokiyê malbatî hene. Xêra Kurdistanê qezenc bike. Ez dibînim ku ev nakokî wek dibê nû yanî cana dibê dibê teqasim sulta çêdibe yanî em em lihevkirinek çêdibe. Lihevkirinek çêdibe her du bêyî hev nabin yanî bê a dawî her du bêyî hev nabin. Di riya hîwarê de, di riya dîtina de, di riya kongira de karibin hikûmeteke hevbeş çêkin, pêşmergeyê xwe bikin yek. Yanî ser tê şixulandin demekê de ez bêm belkî bi dawî jî hinek bûne. Ev niqatê wan digihîn hev giş li ser kar bikin. Gava muesesatê Başûr bibin ji dervî îrada partiya bibe di bin îşrafa hikûmeta îqlîm de sazî bi xwe kar bike dûrî bandora tesîra partiya ez bi min çaxê wê karibin hevgirtinek xurt çêkin demê pêş de jî karin bi alî Kurdistanek serwixwe jî diherin yanî. Yanî pêwist e di aliyê neteweyî de bixebitin ne di aliyê partîtî de. Belê rast. Belê. Belê Rêzdar Îmad weke Rojavayê Kurdistanê jî em bên tecrûbeyeke nû ye. Yanî çiqas temenê ne pir dirêj e em bêjin 10 sal in ne dirêj e. Lê ev tecrûbe bo ew jî hêviyeke ji bo gelê me di deverê de. Gelo wek bêje zehmetiyê di Rojava de hûn çi dibînin? Çi zehmetî hene? Got dengê wê nizm dibe. Yanî Rojava jî Kurdê Rojava jî di vên çend salê dawî de qehremaniyek mezin danîn yanî di derbarî şerê ku dijî DAIŞ'ê bû. Vê qehremaniyê jî hişt ku dengê Kurda bigihê asteke cîhanî yanî. Ez dikarim bêjim Kurda li Rojava ji dêvla cîhanê tevî şerê trolê kir. Yanî ev trola DAIŞ'ê troleke cîhanî bû ne ne li bajarekî ya li dewletekê tenê bû yanî. Wê çilo bigihê asteke bilind yanî ew jî Em divê em ji tecrûbê xeynî xwe jî fêde bikin. Îro eya herî nêzîkî me em bên Başûrê Kurdistanê em dinerin digên cana çi asta wilo. Ê me li rêveberiya xwe ser rêveberîk nû ye wê gelek kêmayî têr derbas bû bin. Em bi hewceyî kesên akademî ne ku vê rêveberiyê bi rê bibin. Em bi hewceyî lêvegereke kurdî ne. Ku Kurd tev de tê de beşdar bin çi partiyê siyasî hebin, çi saziyê civaka sivîl hebin, çi rûspiyê deverê hebin ku giş li dora vê rêveberiyê karibin xwe hevdû himêz kin, dengê wan yek be, wê çaxê em ê em ê em ê gav nabavêjin di derbarî avakirina rêveberîk ku Wek bê mu'teref be çi ji qîbelî nîzamê bijî wê çaxê çi ji qîbelî dewletê ê ku pişta wê digirin jî yanî. Wek yanî îro gava ku Emerîka îtîrafekê me bike bi dehê dewleta wê îtîrafekê bi vê rêveberiyê bike yanî. Belê. Yanî weke destpêk ji hundir dest pê dike. Ji hundir dest pê dike. Ji hundir dest pê dike raya kurdî bibe yek. Rêzdar Îmad weke raya Kurdî em zan gelek tecrûbe di Rojava de jî çêbûn. Gelek hevdîtin hatin kirin navbera partiyên Kurdî de lê negihan ti encamê. Weke partiya we Partî Demokratî Kurd li Sûriye El Partî hûn çawa nerin çareseriyê di ku dibînin yanî çi gav bên avêtin ta ku helwesta Kurda bi yek? Yanî weke partî ji destpêka şoreşê de banga me ji bo yekîtiyê heye yanî Tim jî daxwaza me ino lêvegerek Kurd çêbibe, destpêkê de em karibin Kurdê Sûrî lêvegereke ji xwe re çêkin, dûr em karibin li ser asta her çar perçeyê Kurdistanê kongreke netewî Kurdistanî çêbibe ku hemû Kurdê ew hemû partiyê ku heyî çi biçûk çi mezin di vê lêvegerê de beşdar bin, xwedî rol bin, xwedî nerîn bin. Ji bo ku çi helwest çêbibe em xwediyê vê nerînê bin, em xwediyê vê çi wek dibê kurt û kêmasiyê wê çi hebin me rê xwediyê wê be. Gava serkeftê wê jî hebin dîsa em xwediyê wê bin. Ne em bên wala ev rêveberî a partîkê îşê me ne jî. Gava lêveger hebe, gava ku lêvegerek rast hebe û xwedî tesîr be û xwedî gotin be û xwedî qerar be, me şaxê em ê giş xwediyê vê rêveberî. Belê, mamoste Îmad nerîna we de weke çi bingeh hene? Çi uses hene me li ser ava bike ku ev helwest bibe yek? Yanî destpêkê de dîtin. Yanî mesela ino em di hundirê partiya bi tevayî de ino qutbirîn çêbibe ev aya şaştiya herî mezin. Dîtinek, du dîtin, deh dîtin, sed dîtin. Yanî merê serdana hevdû bike vaya gava herî pêşî. Serdanek di do sê em karibin. Yanî hêviya xwe nekin. Em karibin nuqatê ku em pêr mutefeq em ser wan nuqata tiştna ava bikin. Ê xîlafê bid alîkî. Em di çanda xwe de, em di zimanê xwe de, em di parastina devera xwe de gelek nuqat me digihîne hevdû. Em li ser wan karibin komîteya çêkin, em karibin dîtina çêkin, em karibin kongira çêkin. Wê çaxê em karibin ca dûra em karibin nêzîkî gavê ê xîlafê jî bibin. Em gava ê îtîfaq tiştê ku mutefeqin ser em wan bi cî bikin û em ser wan gavna bavêjin em ê nêzîkî ê dî jî bibin. Lê gava em destpêkê de em hevdû nebînin û em dîtin tune bin û rûniştin tune bin Em ji xwe em herêk li mala xwe yî û Belê. Wê dîsa jî ev tevlihevî hebe di deverê de. Belê Rêzdar Îmad ji xwe weke em dizanin du tecrûbeyê kurdî îro hene weke Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê. Her du tecrûbe gelo çilo çi qasî dikarin bibin weke lobekî kurdî di cîhanê de? Yanî çawa karin hevkariya hevdu bikin? Em zanin nakokî hene. Lê wek te got. Nakokî hene, nakokî xelas nabin yanî nakokî her wê hebin. Lê aneka em bi hewcetî çi ne bi hewcetî Kar û xebata destpêkê kar û xebata ji derve. Belê. Diplomasî ki ji derve çêbibe, em karibin heval û dosta û kesê ku dilê wan ser me biêşe, em karibin ji xwe re wan em wan bi alî xwe dibînîn, em xurtbûnekê di eleqatê xwe wan diçêkin. Evaya wê gavek gava herî sereke be. Pişt re me got gava lêvegera me hebe û em li warê diplomasî û karê ji derve de em hevdû re alîkar bin, Başûr û Rojava em hêza xwe ji derve bikin yek, em li sefareta li kongreyê ku duweliyê ku ji derve çêdibin em em li hevdû xwedî derkevin. Wê çaxê ez bêm qey wê gavên xweşik bên avêtin û wê dosyaya kurdî têkeve wek dibê îhtîmamatê dolî de. Wê çaxê ez dibêm em ê ne kêmî îro bo bo qediya Filistînî ez dibêm yanî ev şerê hanê şer ez texmîna min di wê şerê dawî bê lê wê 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 hilûlên li jêr bên dîtin di demên nêzîk de ez dibêm qey bi dû wan de qediya kurdî jî ew jî Her du qediya kurdî û qediya filistînî wek dê qediyetan û mutelazîmetan wê bi hev re çareserî wê ji wan re hebe bê dîtin. Belê, di qediya di Rojhilata Navîn de yek çareser bibe jî dîsa aramî nayê deverê. Yanî pêwîst e adî jî çareser bibe. Nerîna te de ino ew nakokiyê di navbera Rojava û Başûr an jî Partiyê Kurdî nerin derve. Di asta Ewropa û Amerîka wan de helwest yek be. Ji xwe anka wana me mînak anî me got meselen anka li li Başûr nakokiyê her du partiya sereke li hundirê Başûr de hene. Bes divê li Bexdayê yek be. Lê gava dirin Bexdê em derin şanda wan yek şand dirin Bexdê him kêfa me jî tê û him jî em dibînin tişta qezenc dikin yanî. Ev jî got li ser asta ji derve got Kurd bi yek helwestê bi yek şandê Kar û xebata xwe bikin ji xwe wê çaxê em. pirsgirêkê me jî çareser dibe. Belê. Belê Rêzdar Îmad ji xwe me behsa Rojavayê Kurdistanê jî dikin, gelek metirsî jê hene. Piştî şerê Xezayê gelek êrîş hatin ser baregehê Emerîka di deverê de. Û Emerîka jî baregehê wê di cê roj Bakur Rojhilatê Sûriyê cê Kurda de ye. Gelo îhtîmal heye weke Hêzê Sûriya Demokratîk jî têkevin nava vî şerî de? An jî bê kişandin ji bo şer? Xwe destpêka em em di şereke cîhanî de ne. Yanî îro şerê Xeza ne ne Hemas û Îsraîl tenê ne. Belê. Yanî Îran tê de ye, Tirk tê de ne, Amerîka tê de ye, Îtalya tê de ye. Yanî gelek Yani cîhan tev de ketî vî şerê hanê. Ketî vî şerê de yanî ne xerîb e ji ber çima îro îro qewaidê Amerîkî yên bên li Rojava hene yanî. Tirk, Îran, Amerîka di hedîdî nûmne va ez karim li mewaqî'ê te xînim gitê gelkî piştgiriya Îsraîlê bikî. Yanî şerekî wilo şerekî bi fedî, erê şerekî cîhanî lê fedî tê heyî eşkere nakin yanî. Yanî ne ev du pir naêşînin. Na, bes tehedîdatin resailin, em karin li vir xin, em karin li vir te biêşînin, tu jî karin li vir lo bike. Yanî resaila digihîn hevdu lê vî şerî eşkere nakin û şerekî cîhanî lê mixabin şerekî cîhanî wê piçkî dirêj bike em hêvî ne ku gelek qurbanî tune bin. Belê. Belê Rêzdar Îmad ji xwe di nava vê geşedanên ku çêdibin yanî gelek guman dikin ku Tirkiye jî derfetê bibîne êrîşekê bîne ser Rojavayê Kurdistanê. Hûn vê îhtîmalê çi qasî xurt dibînin? Belê Tirkî jî xwe yanî em carna dibêjin yek li qetekî diger ja wîrîsek dest wî dikeve. Em nerin îro Tirkî ji Îsraîl re dibêje nû te li bunya tehtî a Filistînê xistî, li Xeza xistî, te li kehrebê xistî, te li medreseyê xistî, te li nexweşxanê xistî, te li navçe xistî. Û mixabin berî wê bi çend rokî nefsa wî Erdoganê ku ev van axaftin kirin li Rojava li li binya tehtî gişî xist, li cê kehrebê xist, li cê petrolê xist yanî digot evana mecazir in bi xwe wî jî gelek mecazir kirin û ew jî dixwaze hîn jî bike ji ber ew ji xwe re dibîne hîn erdê Sûrî erdeke mistebah e cê ku bigê bixwaze bigê karibe bigê wê bigê yanî tiştê ku Dewlet jêr têkeve muqeyedata bi dewleta re ew dixwaze têkeve Sûrî Helebê bigire heya Dêrikê derkeve yanî. Belê di nerîna te de li gor rewşa ku ana Amerîka jî deverê de yî li hember Îranê û şerê li Îsraîlê de. Gelo yanî weke Tirkiye, Amerîka derfetê bide ku Tirkiye vê tevliheviyê çêbike di Rojava de? Yanî ev tê wateya lîskên duwelî yanî îro Berê em vegerin dîrokê me dî meselen gava dewleta Sykes-Picot çêbû û erd li hev perçe tewzî kirin û ev ji te re muqabil filan derê Mûsil ji me re muqabil nizanim kû dekê û yanî dîsa em ne xerîb li ser Amerîka û îro ku li ser hesabê me muqayedê bi tirkar bikin û vera derbasî vir muqabil Îsraîl têkev Xeza gişî di ya wilo tu bêdeng bê. Dibe tiştên sînarê hatin wilo çê dibin yanî karin muqayedê li ser Rojava bikin. Amerîka ew dibê edebiyatê wê de ev tiştana heye yanî ti mişkile pêr tune yî. Yanî berjewendiyê wê rolê dilîze. Illa ya gava ku wek dibê berjewendiyê wê taybet di Deverê. devera me de hebe wê çaxê ku istixnayê nikaribe jê bike tenê Evaya hêvî ke nû bimîne piştgiriya me bike ew jî ku berjewendiyê wê hebe yanî. Hema ku berjewendiyê wê taybet nebe ey deqe kare muqayedê bike muqabilî ey tiştê ku berjewendiyê wê li cîkî din hebe yanî. Yanî dema berjewendiyê wê Tirkiyê bigihên hev kare ji dev Kurda jî berde. Û me li li serê kaniya wan wilo çêbû ma çawa. Belê. Belê Rêzdar Îmad di nava şerê Xeza de pê proje derdikevin ku Filistîniya koç bikin. Yek ji wan jî ku wan di Efrînê de bi cî bikin. Dema dawî de gelek projeyê we derketin. Nerîna we de çi qasî di cihê xwe de ye ku weke Filistînî bên Efrînê? Ev mumkin e veya? Gelek sînaryo hat hatin û Filistînî herin Sînayê li Misrê ya herin Urdunê û mesela derbaskirina we yê Tirkiyê jî derbasê Tirkiyê bibin ya Tirkiyê wan li Efrînê bi cî bikin. Yanî ev hîna wilo wek divê iştexalî ne lê ev tiştaya ekîd wê merfûd be û em ê helwestê me ji bo wê hebin û berê guhertinek demografî li Efrîn çêbûyê fey çi roja kesên ji xwe ji dervî Sûriye bên li Efrînê bi cî bibin. Ez dibêm ev sînaryo ha wê wê piçkî zehmet be. Lê wek dibê şer de berê nizanim pêşerojê dibê çi çê bibe. Belê di rewşa cîhanê ya ana de her tişt weke dibêje yanî tiştê nayê bîra me jî mutewaqe dibe dibe yanî. Ji ber Îsraîl bi xwe bela kiribû weke malperên Îsraîlî gotibû projeya ku wan heye sê dewlet weke Misir, Iraq û Tirkiyeyê herkê penabera bibin ba xwe ji bo alîkariya wan ê aborî bikin. Weke Efrîn ku ev guhertin tê de çê bibe gelo wê wê çi armanca Tirkiyeyê jê be yanî berê jî em zanin Sûrî tê de ne. Çima Filistîniya bîn deverê? Wê çi sûdê jê bigire? Ez yanî Erdogan tim dixwaze pelika li bin guhê bixîne yanî çi xerabiya heyî dixwaze di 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 Rojavayê Kurdistan de bike. Ji ber çima ew heya jê bê çi guhertina demografî di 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 xaka Kurdî de hebe wê bike yanî. Di çi jê bê xwestin jî wê alîkar be. Yanî tirsa wê giş guhertina sînora ye. Bes ji bo sînor û ji bo ku bino va ev dever demê pêş de piştî sed salî de piştî 50 salî de ino Filistînî li wê dekê bi cî bibin ya xelkê ne ji xelkê Efrînê li wê dekê bi cî bibin û bibe erdê wa û bi sala cîl bispêre cîlkî wek anka çiwa lîwa Skenderona anka kes nema qal dike demê pêş de ew dixwaze bigihê wê astê de yanî. Belê, Rêzdar Îmad ji bilî guhertina demografiyê em bên dîsa dewleta Tirkiyeyê tehdîda dixwe, gefa dixwe, bi taybet li aliyê Til Rifetê û Şehbayê wan de. Gelo çima di vê demê de Erdogan behsa Til Rifet bi xwe dike? Yanî ev jî wek dibe dixwaze tesîrekê bike li li rêveberiyê bi xwe, piştgiriya Sûrî dike di cîna de. Ênglo min dibîn misal hikûmeta Sûrî Şehba dorpêç kiriye, taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dorpêç kiriye. Belê. Ev jî giş wek anka me got cana jîna muqeyedat hene yanî. Ew tê tune ku Tirkiye dixwaze xwe ji wan penaberê Efrînê jî xelas bike. Ji ber kî gelek miletê me ji Efrîn derketine ketine Şehba de tim jî dixwazin vegerin. Yanî dixwaze xwe ji wan xelas bike. Yanî kesê ku li Tirkî. Kesê ku ji Efrîn reviyane Şehbayê Ji bo ku dîsa hêviya vegera wan tune be. Dibe yanî anka nav re tê gotin wala hinek malbat vegeriyane Efrînê. Gava şer li dar dikeve dîsa metirsî çêdibe xelk dibe xelk dîsa ji Efrînê derkevin birevin dîsa Efrîn vala bibe wek te got ji bo projeya ku nû sibe dikarin Filistîniya bînin bikûn cî ji wan vala ye yanî. Belê yanî wê metirsiya Kurda dûr bixîne aramîkê têxe devera ku tê de ji bo ku wek bêje guhertina demografî bibe serê. Belê. Belê Rêzdar Îmad ji xwe pirsên pirsek dijî heye weke Rojavayê Kurdistanê di nava van guhertina gişî de. Hûn paşeroja wê çawa dixwînin? Musteqbelê wê? Ya wala yanî her dibê em mutefail bin yanî. Îro Rojavayê Kurdistan an ya em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriye rêveberîk xweser lê hatiye avakirin. Temenê wê xwîna hezarê şehîda ye. Wê hêvî heyî hebe û berdewam be jî lê xwestek wê hebin. Belê. Xwestek wê hebin. Îro em karibin rêveberîk xwedî qewetek saziyê wê de hebin. Ev saziyê ku heyî di rêveberiyê de saziyê wê karibin roleke sereke bilîzin. Wek me destpêkê jî got partiyên siyasî karibin lêvegereke kurdî çêkin ew ew lêveger weke xwediyê Rojava bin çi biryarê şer û neşer û û rêveberiyê gişt di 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 wê di wê lêvegerê re derbas be. Wê çaxê em ê xwedî vê helwestê bin. Ku em karibin rêveberîk xwedî xwedî tesîr û. Yanî xwedî bandor be, xwedî tesîr be. Yanî herî em ê bi hêvî bin û pêşeroj de wê ev rêveberiya ku heyî, rêveberiya ku temenê wê xwîna hezarê şehîd a, em ê heyî tim bi hêvî bin. Lê tê xwestin ev rêveberî karibin saziyên saziyê heyî bikin xwedî qewet, xwedî biryar. Sazî aktîv bin, feal bin. Aktîv bin, xwedî biryar bin. Kesên zane û akademî di van sazî di van saziya de kar bikin. Em karibin lêvegera kurdî ava bikin, ew lêveveger xwediyê biryarê sereke di rojava de bin û em karibin têkiliyê xwe bi kesên ev dewletê ku ku piştgiriyê piştgiriya Kurda dikin têkiliyê xwe bi wan re xurt bikin. Yanî beragmatê bin, di mesleha xwe em jî mesleha xwe bifikirin. Heta dewletê herêmî ê ku derdorî me em bêjin wek Tirkiye wek Iraqê. Ji ber ew jî ekîd wê destek werdanê wan xurt hebin di hundirê Rojava de dibê em têkiliya bi wan re ava bikin û xurt bikin heta ku em karibin pêşerojeke aram ji Rojava re bibînin. Belê, Rêzdar Îmad ji xwe tehdîdatê Tirkiyê ne tenê ser Rifetê tim dibêje ez vê projeya Kurdî qebûl nakim. Gelo di nerîna we de Tirkiye dikare vê xewnê bi cî bîne an ku Rojava tevî dagir bike we got bêje heta bike Kerkûk û Mûsilê? Li gor rewşê siyasî di cîhanê de. Wela yanî Tirkiye her wê xwedî tehdîd be. Çi li Rojava û çi li Başûr jî yanî cihê ku destê we bigiye, cihê ku Kurd lê hebin wê Tirkiye xwedî tehdîd bî yanî. Mesela wê ew dixwaze şerê xwe yî bi PKK'ê re tim derbasî hundirê Rojava bike ya hundirê Başûr bike. Ji ber cêr dibe zerîa ku karibe tim xerakirinê bike, tim metirsiya ji xwe re çêke. Tirkiye wê Wê bilîze, wê hevalbendê xwe jî xurt bike û pişta wê bigirin. Lê heya jê bê wê bilîze. Lê dibê em jî hember wê bilîzin. Belê ji xeynî Kurd a weke weke rewşa siyasî an jî siyaseta Amerîka, Rûsya, Sînê di deverê de wê qebûl bike Tirkiye dîsa vê împaratoriya xwe vegerîne. Lê ne mes yanî wek anka min got Tirkî û Îranê û Iraqê û Sûriyê evana giş doza Kurdî li cem wan yek yanî. Tim wê xwedî tesîr bin li dewletê ê xwedî qerar wek Rûsya, wek Fransa, wek Amerîka wê ji ber tim bê beraqe doza Kurdî bimîne, bimînî ne wextê bimîne û ew ê jî her wê ji biniyê karibe xerakirina û karibe tiştê ku bixwaze bike wê bike yanî tê Ji ber ew zanibê ku doza Kurdî li ey perçe çareser bibe, dora wê nêzîk dibe. Taybet Tirkiye. Metirsiya Tirkiye ew e ku Bakurê Kurdistan jî perçe bibe. Perçeyê herî mezin Bakurê Kurdistanê yanî. Belê, Rêzdar Îmad weke gotineke dawî hûn ji tevgera siyasî ya Kurd bi giştî re çi dibêjin? Her çar perçeyê Kurdistan. Yanî tim jî daxwaza me wek Partiya Demokratî Kurd li Sûriye em bi ber Kongreke netewî Kurdistanî re herin. Ev kongraya ku hemî quwê siyasî, hemî quwê medenî yanî di vî kongrî de beşdar bin, xwedî temsîl bin. Tenê wê çaxê em ê karibin.